Silav rêz temaşevanên hêja bultena demjimêr şeşê êvarê ez ji we re pêşkêş bikim di destpêkê de girîngtirîn sernûçe. Serok Mesûd Barzanî di salvegera kîmyabarankirina Helebçeyê de ragihand ku vîna gelê Kurdistanê ji çekên kîmawî, balafir û mûşekan bihêztir e. Encûmena Niştimanî ya Kurdî li Sûriyê ENKS'ê du daxuyanî bi helkefta şoreşa Sûriyê û Helebçeyê belav kirin û Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya salvegera kîmyabarankirina Helebçeyê vejand. Serkirde û fermandarên PKK'ê piştî ku agirê şoreşê li Rojavayê Kurdistanê vemradin, piştevaniya xwe ji şoreşa Sûriyê re didin diyarkirin. Rêxistina Mafê Mirovan li Efrînê dibêje tevî ku binpêkirin li Efrînê têne encamdan lê veger berdewam e. Dubare silav. Serok Mesûd Barzanî di 34emîn salvegera kîmyabarankirina Helebçeyê de peyamek belav kir tê de tekez kir ku azadîxwaziya gelê Kurd bi zindî maye. Serok Barzanî di twîtekê de got ku dijmin Helebçeyê kîmyabaran kir lê azadîxwaziya gelê Kurdistanê her bi zindî maye. Herwiha Serok Mesûd Barzanî got ku di salroja şehîdkirina Helebçeyê de tekez dikin ku vîna gelê Kurdistanê Ji çekên kîmawî, firoke û mûşekan bihêztir e. Îro jî Serok Mesûd Barzanî çend xulekên bêdeng li ser canê pakrewanên Helebçeyê rawestiya. Nêçîrvan Barzanî Serokê Herêma Kurdistanê di 34emîn salvegera kîmyabarankirina Helebçeyê de peyamek belav kir tê de got ku karesata kîmyabarana Helebçe heta hetayî dê Stenbola miletê sitem lê hatiye kirin bimîne. Serokê Herêma Kurdistanê di 34emîn salroja kîmyabarana Helebce de peyamek belav kir û tê de got ku îro bi rêz û şiko salroja bêtir ji 5000 şehîdên Helebce bi bîr tênin. Her wiha Serokê Herêma Kurdistanê got ku beriya 34 salan di rojeke weke îro de ew di semnektirîn tawana dîrokî de bûne qurbaniya destê rijêma wî demî ya Iraqê. Ku bi çekên qedexekirî yên kîmyewî komkujî di mafê wan de hate encamdan û bi hezaran kesên din birîndar bûn. Her yek ji wan çîrok û biserhateke dil êş li gel heye. Serokê Herêma Kurdistanê got jî ku karesata kîmyabarana Helebce heta hetayê wê simbila miletekî sitemlêhatîkirin bimînê ku bi tenê tawana wan li ser xaka resena xwebûn û di bin asmanê xwe de Daxwaza jiyanê û azadiyê û dadperweriyê dikirin ku miletekî roleke wî ya mezin di şaristaniyeta navçeyê de heye û berdewam destê dostayetiyê û mirovperweriyê û aştî û pêkvejiyanê û lêborînê bo hemûan dirêj kiriye. Serokê Herêma Kurdistanê serbar kir û got ku kîmyabarana Halebçe hewleke din a bêencama tawanbarên dîrokê bû ta ku vîna gelê Kurdistanê bo azadiyê û serfiraziyê têk bişkînê. Lê weke hemîşe gelê Kurd bi xweragirî ma û îrade û rabûn û berdewamiya gelê Kurd şikest bi xeyala wan nahezan anî. Serokê Herêma Kurdistanê di peyama xwe de got ku divê ji hemû rûwekî ve bêhtir xizmeta Helebçe were kirin û daxwaz ji dewleta Iraqê kir ku weke erk û pabendî bi yasayê malbat û kesûkarê şehîdên wê qurbaniya ku hîna di jiyanê de mane û jîngeha Helebce qerebû bike û êdî newne piştguhxistin û tevaya pêngavên bi parêzge bûna Helebce bi dawî bîne ta ku bi şêweyekî kêm ji azarên wan kêm bibin. Serokê Herêma Kurdistanê di peyama xwe de daxwaz ji civaka navdewletî û cîhanê kir ku hewlên berdewam bidin ta ku rê newê dan karesata Helebce li tu cihekî din dubare nebê û çekên komelkuj û berhemînana çekan bi yekcarî û bi temamî werê qedexekirin û bi hemû şêweyekî rêgirî li bikaranînê werê kirin. Di dawiya peyama xwe de Serokê Herêma Kurdistanê got ku baştirîn wefa û rêz bo canê şehîdên Helebce û Kurdistanê ew e ku tevaya hêz û aliyan û pêkhateyên Kurdistanê yek rêz û teba bin û pêkve kar bikin ta ku tevaya mafên destûrî yên gelê Kurdistanê bi dest ve bînin. û federalî û qewareya destûriya Herêma Kurdistanê biparêzin û tevaya aliyan waneyan ji pendên dîrokî bibînin bo dema niha û pêşerojê wan bikine rênîşander. Mesrûr Barzanî Serokê Hikûmeta Herêma Kurdistanê di peyamekê de got ku Helebçe bûye yek ji sembolên herî diyar yên qurbanîdana gelê Kurdistanê ji bo gihiştin bi mafên rewa. Mesrûr Barzanî Serokê Hikûmeta Herêma Kurdistanê bi bonê 34emîn sal roja kîmyabarana Helebçe Ji aliyê rejêma Be'sa Iraqê ve peyamek belav kir. Mesrûr Barzanî got ku dê 34emîn salroja kîmyabarana Helebçe de ku ji aliyê rejêma Be'sa Iraqê ve hatiye encamdan, serrêz û newazişê bo şehîdên wê tawana hovane ditewînin û bi rêz û şiko şehîdan bi bîr tênin. Her wiha Serokê Hikûmeta Herêma Kurdistanê got ku Helebçe malbendeke girîng a rewşenbîr û zêde çendîn şair û nivîskar û zanayên navdarên Kurdistanê ye. Û pêgeheke wê ya girîng di dil û derûnê Kurdistaniyan de heye û bûye yek ji sembolên herî diyar ên qurbanîdana gelê Kurdistanê ji bo gihiştin bi mafên rewa. Lewma di vê boneya xemgîn de tekez dikin ku pêwîst e hikûmeta Iraqê bi berpirsyaretiya xwe ya exlaqî re bê kesûkarên şehîdan û birîndaran û ziyanpêgihiştiyan û tevaya qurbaniyên cînosayîdkirina gelê Kurdistanê û navçeyên ziyanpêgihiştiyên din yên Kurdistanê qerebû bike. Li gorî madeya 132 ya destûrê Iraqê wan qerebû bike û rêzê li xebat û têkoşan û qurbanîdana xelkê Helebçe bigire ta ku xizmeteke şayiste pêşkêşî welatiyên vî bajarê ezîz bike. Mesrûr Barzanî di peyama xwe de got ku her çende eve çend saleke Helebçe ji aliyê Hikûmeta Herêma Kurdistanê ve bûye parêzgeh, Lê ya cihê daxê ku heta weke niha hikûmeta federal di asta pêwîst de weke parêzgeh teamul li gel Helebçe nekiriye û astengiyan li pêşiya rêkarên parêzgeh bûna Helebçe durist dike. Her wiha Serokê Hikûmeta Herêma Kurdistanê daxwaz ji berpirsyarên hikûmeta federal a Iraqê kir ku di zûtirîn dem de wan rêkaran temam bikin û êdî vê babetê piştguh neke. Di heman demê de Hikûmeta Herêma Kurdistanê wê berdewam bê li temamkirina pêkhateyên îdariyên parêzgeha Helebce. Serokê Hikûmeta Herêma Kurdistanê got ku ew xwe bi qerzdarê kesûkarên şehîdên Helebce û tevaya şehîdên Kurdistanê dizanê û erkê herî pêş yê Hikûmeta Herêma Kurdistanê xizmeteke şayistê ye bo Helebce û tevaya nişteciyên wê. Bi boneya 34emîn salroja kîmyabarankirina Helebçeyê de ku ji aliyê rejîman ji navçeya Iraqê ve hatiye kîmyabarankirin, Encûmena Niştimanî ya Kurdî li Sûriyê daxuyaniyek belav kir. Enekesê di daxuyaniya xwe de got hîn jî ev tawana hovane birîneke kûr e di dîroka gelê Kurd e. Wêneya sitema ku li gelê Kurd hatiye kirin dide xuyakirin. Encûmena Niştimanî ya Kurdî li Sûriyê di daxuyaniya xwe de tawana Helebçe Tevaya tawanên kîmyawî der mafê gelên cîhanî de şermezar kirin. Daxwaz kir ku ev tawan bibe handerek ji bo pêşxistina Herêma Kurdistanê li ser tevaya astan, herwiha bibe hander ji bo parastina destkeftiyên ku bi xwîna şehîdan hatine bidestxistin. Di dawiya daxuyaniya xwe de ENKS daxwaz ji civaka navdewletî kir ku 16 Adarê bibe roja cîhanî ya rûbirûbûna çekên kîmawî. Li bajarê Zaxo Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye PDKSê 34emîn salvegera kîmyabarankirina Helebçeyê bi rawestana pênc xulekên bêdeng vejand. Îro li pêşiya nivîsgeha PDKSê li Zaxo 34emîn salvegera kîmyabarankirina Helebçe ku ji aliyê rejîma Be'sa Iraqê ve hatibû encamdan bi rawestana pênc xulekên bêdeng vejand. Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye daxwaz kir ku roja 16 Adarê bibe roja cîhanî ya qedexekirina çekên kîmawî. Herwiha Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya 34emîn salvegera kîmyabarankirina Helebçeyê li kampa Domîz bi rawestana pênc xulekên bêdeng vejand. Bi amadebûna Mihemed Elî Îbrahîm endamê Polîtbûroya PDKSê û Hacî Kalo endamê Komîta Navendî ya PDKSê Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya li pêşiya nivîsgeha PDKSê li Domîz 34emîn salvegera kîmyabarankirina Helebçeyê. ku ji aliyê rejîma Behsa Iraqî ve hatibû encamdan bi rawestana pênc xulekên bêdeng vejand. Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye PDKS'ê daxwaz kir ku roja 16 Adarê bibe roja cîhanî ya qedexekirina çekên kîmyawî. Encûmena Niştimanî ya Kurdî li Sûriyê ENKS'ê daxuyaniyek bi bûneya salvegera yazdan ya şoreşa Sûriyê belav kir tê de tekez kir ku ENKS'ê ta niha li ser prensîpên şoreşa Sûriyê berdewam e dibe ku hemû aliyên siyasî û leşkerî yên opozisyona Sûriyê li xwe vegerin û werin ser riya şoreşê ya serekî. Encûmena Niştimanî Kurd li Sûriyê daxuyaniyek bi bûneya salvegera yazdehan ya şoreşa Sûrî belav kir. Şoreşa ku di 15 Adara sala 2011 de li dijî diktatoriya rejîma Sûrî derket. Di sala 2011 de xwenîşandanên aştiyane li tevayê Sûrî derket û daxwaza azadî û demokratiyê kir. Û bawerî û piştevaniya bêhtir ji 150 welatî bi dest xist. Ev piştevanî di Kongreyê Cinêfê yekê de di sala 2012 hate encamdan û kongrê biryarên giring di berjewendiya gelê Sûrî de stand û piştre biryara Encûmena Ewlehî ya 2254 hate derketin. Xwenîşandanên aştiyane stûnên rejîma Be'es hejandin û zordariya li xwenîşandanan hate kirin gelek ji wan şehîd ketin. Bû sedem ku gelek leşger vê yekê red bikin û li tenişt xwepêşanderan bisekinin. Tund û tûjiya zêde ya ku rejîmê li dijî xwepêşanderan bi kar anî û alîkariyên ji mêlîsên olî xwest, destpêkê ji Rûsya û Êranê, ji bo ku bala cîhanê ji şoreşa aştiyane bikişîne ser şerê navxweyî. Mixabin rejîmê serkeftin di vê berjewendiyê de bi dest xist, da ku tekeziyê li ser karê leşkerî bike û dikaribe obsesyona Sûrî navbera aştiyane û leşkerî de winda bike. Û kontrolkirina mîlîsan ji rûbareke berfireh ji axa Sûrî re. Ev kiryaran îrada gelê Sûrî neşkand û yek ji sedemên ku nîvê gelê Sûrî derbider û penaber bibin, ji bilî hezaran qurbanî û girtî û yên ku ta niha winda ne û çarenivîsa xwe nediyar in û derketina gelek grûpên terorîst yên tundrew û di serî de rêxistina DAIŞ'a terorîst bû sedema avakirina hevpeymana navdewletî bi serkirdetiya Amerîka ji bo şerê li dijî rêxistina DAIŞ'a terorîst. Lê cihê mixabinî ye ku civaka navdewletî di dema derbasbûyî de girîngiya pêwîst bi rawestandina zordarî û sitemkariya rejîmê neda û tu çareseriyeke siyasî ji krîza Sûrî re nedîtin. Û xelkê Sûrî bi dest rejîma Sûrî û grûpên çekdar de berdan. Şoreşa Sûrî guhertineke giring di hezra Sûriye de çêkir ku encamên wê dê di pêşeroja Sûrî de hebe û xwedanê rastî yên şoreşê di wê bawerî de bûn ku pêwîst e kar li ser danîna projeke nîştimanî were kirin ya ku tê de mafên hemî pêkhateyên Sûrî parastî be. Di destpêka şoreşa Sûrî de Kurdan helwesta xwe aşkere bû û tevlî refên şoreşa Sûrî bûn û berê jî obsesyon bû ji rejîma Sûrî re ya ku guhertina demografî li devera Kurdî dirist kir û şerê regeznameyên nîştimanî Kurdî dikir. Her wiha girtin û revandin bi derheqê Kurdan de hebû. Lê îrada Kurdan e bihêz şoreşa 12 Adarê ya sala 2014 derxist û tirsa di nava gelê Sûrî de şikand û bandoreke xwe erênî hebû di pêkketina şoreşa Sûrî ya sala 2011 de û piştre avakirina Encûmena Nîştimanî Kurd li Sûriyê hat da ku Kurdan bike yek û ji destpêka avakirina ENKS'ê li gel şoreşa aştiyane bû û zilma rejîma Sûrî red dikir û li gel obsesyona Sûrî û proseya siyasî Sûrî bû û ta niha berdewam e. Ku mafên gelê Kurd li gel mafên hemî pêkhateyên Sûrî di distûra Sûrî pêşerojê de bi cî bike. Her wiha ENKS'ê kar bi hevalbendên xwe re dike ku êş û azarên gelê Sûrî di riya çareseriyeke siyasî û li gorî biryara 2254 bibîne. Her wiha guhertina demografî bi dawî be û hemî der bi der vegerin ser mal û milkên xwe. Encûmena Niştimanî Kurd di daxuyaniya xwe de daxwaz ji civaka navdewletî kir ku li ser êşên Sûriyan rawestin û çareseriyeke guncaw ji cîbicîkirina biryara navdewletî ji krîza Sûrî re bibîne û dibe ku hemî aliyên siyasî û leşkerî yên opozisyonê li xwe vegerin û li ser projeke nîştimanî Sûrî bin û bi beşdariya hemî pêkhateyên Sûriyê. Hesen Remzî berpirsê ragihandina Encûmena Niştimanî ya Kurdî li Qamişlo ji bajarê Qamişlo mêvanê min e. Mamoste Hesen dem baş spas ji bo beşdarbûna te. Piştî 11 salan ji destpêkirina şoreşa Sûriyê ENKS'ê piştî 11 salan ji destpêkirina şoreşa Sûriyê rewşê çawa dinirxîne? Belê dembaş te re û ji temaşevanê hêja re. Ev bû 11 sal li ser şoreşa miletê Sûrî bi tevayî re derbas bê, derbas dibê sala 12 e. Hîn miletê Sûrî bi tevayî bi hemî pêkhatê xwe ve der be der û aware ye û bi hezara hatin şehîd ketin û herwiha bi hezara heta niha binçav in di zîndanê rejêma Sûrî de ne. Heta vê demê jî li gor dan û standê ku têne kirin di bin sêbera Neteweyên Yekbûyî de û li gor biryarê Cinêfê ti asoyên berfereh nî tune ne ku çareserîk siyasî ji rewşa Sûrî re were dîtin yan jî jê re hatî danîn. Bi rastî tişta ku miletê Sûrî tevayî pê re bû şoreşek aştiyane bû ji bo guhertina rijêmekê da ku rijêmek federal, demokrat, hemî pêkhatê pêkhatên Sûrî di dewleta Sûrî de cihê xwe bibînin di bin sêbe di bin destûrek tewafuqî de ji bo her miletek zanibê ku mafê wî hatiye garantorkirin û karê jiyana xwe derbas bike û miletê xwe û mafê xwe yê rewa biçespînê. Belê. Mamosta Hesen, astengiyên ku li pêşiya vê şoreşê çi bûn heta ku em karin bibêjin ku armancên wê nehatin bicîkirin? Sedemên hundirîn yên navxweyî bûn yan sedemên derveyî Sûriyê bûn? Ciyosiyasiya pêgehê nexşeya Sûrî ew ê bi rastî Gelekî mefada rejêma Sûrî ji ber ku nexşeya Sûrî di cihekî stratejî de ye, li kêlekê ye, di kêleka dewleta Îsraîl her wiha li kêleka dewletê Kendav û li dewletên biyanî wek Tirkiye ku nêzîkî 1000 kîlometr heye ev ê ne baş rejêma Sûrî mefa jê girt û bû sedem ku şoreşa aştiyane di vê de were were sekinandin rawestandin da ji bo meremên siyasî çi herêmî çi nêvdewletî werine pêkanîn. Rejêm şoreşa Sûrî hêdî hêdî piştî sala 2012 ji nav destê miletê Sûrî derket bû Krîzek nêvdewletî, meremê dewvan dewleta xwest berjewendiyê xwe yê siyasî û aborî li ser hesabê miletê Sûrî bi tevayî pêk bênin û nexşeya Sûrî bû goropanek siyasî, çekdarî ji hemî layan ve û bi taybetî anînen hêzên radîkal û terorist li ser nexşeya Sûrî xwestin gelek pirsgirêkê xwe û doseyê xwe yê siyasî li ser hesabê miletê Sûrî bi tevayî pêk bênin. Rewşa Baş Mamosta Hesen di destpêk piştî ku şoreş dest pê kir zêdetirî 130 135 welat rêxistin sazî yên cîhanî piştevaniya xwe dane opozisyona Sûriyê şoreşa Sûriyê. Çima niha ew piştevanî nemaye, hêdî hêdî hin welat hene berê xwe didin rejîma Sûriyê? Bêguman wek min amaje kir, dihate xwestin ji dewletên zilhêz bi taybet û Rûsya û Amerîka xuya ye li heftê giştek heye ku rewşa Sûrî, krîza Sûrî Bi vê şêweyê berdewam bibe ne jê re çareserîk siyasî were dîtin, tenê îdara krîzê were kirin. Ji ber wê yekê jî ew biryar nema di destê miletê Sûrî de û tevgera siyasî Sûrî bi tevayî de. Hêdî hêdî ev rewşa ku hatî kirin kete bin destê dewletê zilhêz de, ew ew dewletên ku piştevaniye dane opozîsyonê û xwestin ku miletê miletê Sûrî bi tevayî bi şêweyekî bi şêweya çareserîk siyasî derkeve, ewane berjewendiyê xwe yê siyasî û aborî dayne pêşiya mafê miletê Sûrî bi tevayî û ji ser vê ser vê binyatê ewane xebat kir û berê şoreşa Sûrî hate guhertin û mixabin di vê demê de jî di destpêka 2013 dikarê bêjê rejêma Sûrî karîbû Bibe di birêya hêzê xwe ewlekar re hêdî hêdî şoreşa Sûrî şoreşek eştiyane bike şoreşek çekdar û karîbû mefayê jê bikirê û berê şoreşê de awakî dî. Mixabin cihê cihê mixabiniyê ye. Ew dewletê ku piştevaniya miletê Sûrî bi tevayî kirin, hêdî hêdî ji xwe ji pişt miletê Sûrî dane alîkî bêhtirîn berjewendiyê xwe û dosyê dosên ku îro têne çareserkirin yan dîsa îro krîz in, çi li Qurim bê, çi li Ukrayna bê, çi gelek dewleta yan jê melefê otonomiyê ku yê yê newewiyê Îranî bê, gelek dosyeyê ku îro di Rojhilata Navî de xwestin ser hesabê miletê Sûrî bi tevayî çareser bikin, ji ber wê yekê jî rewşa Sûrî, krîza Sûrî, çareseriya siyasî ya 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 Sûrî bi tevayî ne baş ewlewiyatê va dewleta û bi taybetî dewleta Amerîka û hevbendê wê de. Belê. Mamosta Hesen, helwêsta Qesedê û Mesedê îsal hûn çawa dinirxînin? Ku îsal em karin bêjin bi fermî xwedî li şoreşê derketin, ev salveger vejandin li bajarê Reqayê ala em bêjin şoreşa Sûriyê bilind hildan. Hûn çawa vê yekê dinirxînin? Qesed yan jî PYD siyaseta wê û projeyê wê diyar e li ber çavê tevayiya raya giştî û miletê Kurd û tevayiya miletê Sûrî bi tevayî. Qesed ti projeyên ku werin pêk pêk bîne di vê deverê de de ji bo pêkanîna heger mafê miletê Kurd yan jî tevayiya miletê deverê de Ti programê berçav û diyar tune ye. Li gor berjewendiyê xwe kar dike. Berî niha ewana şerê şoreşê dikir digot ê me em şoreşa siya ne û tu şoreşê dî tune ne. Îro sedema ku Qesed yan jî PYD di pêgehekî lawaz de ye, di hemî le ye, berê xwe didê rejêma Sûrî, rejêma Sûrî ti danûstana bi ware nake yan jî li gor wek rejêm dixwaze dixwaze bi ware bidihê biryara yan jî Rûs û gelek dewletê din jî û bi taybetî heta dikarê radeyekê bêjî Amerîka îro roj Piştî şerê ku hate kirin li yan jî ew lîstika hatî kirin tu neçina wî lê bike li li zîndana Hesekê Qesed pêgihê xwe di nav kewinê Ereb de bi taybet gelekî zeîf û lawaz hat û gelek dera jî di rûberê we de jî dirabin ser xwe. Dixwaze xwe nêzîkî cadeya Erebî bêhtirîn bike ji bo wê yekê jî îro ji xwe re Vê vê boneyê bi kar tînê ne meselekî stratejî ye li ba we bê bêhtirîn karekî tektîkî ye de ji bo ji xwe re cade erebî ji xwe re bi kar bînê. Baş e. Dawîn pirsyar mamosta Hesen. Tu dibêjî tu asoyên nêzîk ji bo dîtina çareserkirina çareseriyekê ji krîza Sûriyeyê re tune ye. Baş e. Rewşa deverê wê bi giştî bi giştî Sûriyê, Rojavayê Kurdistanê bi taybet Wê çi be? Nexasim piştî ku 11 sal li ser şoreşa Sûriyeyê re derbas dibin. Bêguman dengvedana şerê Ukrayna bi taybetî di vê dawiyê de li ser cîhanê tevî de û bi taybetî li ser Rojhilata Navîn û û tu karê bêjî bêhtirîn li ser Sûriye ji ber ku rejîma Sûrî deng da li kêleka Rûsa û îro roj wê Wê karvedanin wê hebin û karîgerek jî hebe ji aliyê Amerîka ji vê aliyê ve li ser rejêma Sûrî û rojane em dibînin jiyana miletê Sûrî bi tevayî û bi taybetî devera ku îro ser kêşa wê ne çi qesedê dike û yan jî milî ew milîşiyatê ku îro devera Serêkaniyê û Girê Spî û Efrînê ê ku gelek astengiya ji vî ji miletê me re çê dikin. Yanî wê di vê di vê demê de wê baş astengî û nexweşî bi ser miletê me de tên û em birçîbûnekî berçav heye. Tişta ku tê xwestin heta niha li gor danûstandinên me bi şenderê Amerîkî yê ku hatî navkirin ji Bakur û Rojhilatê Sûrî re ew dibêjin em wekû dewleta Amerîkî û dewletê hevpeyman Em dev ji vê deverê bernadin û em ê çareserîk siyasî ji vê derê bînin û bi taybetî piştî vexwendina dewletên derdora Sûrî li Washingtonê da ku karibin di bin seha Wizareta Derve Amerîkî de da ku karibin çareserîk siyasî yan jê nexşerêyekê were danîn ji bo çareseriya Sûrî re. Sûrî û bi tevayiya miletê wê çi rejêm û çi opozîsyon çi miletê Sûrî bi tevayî hatiye mehkûmkirin di bin sêbera Biryara nêvdewletî de û bi taybetî. Her du dewletê zilhêz, Rûs û Amerîka û hevalbendê wan e. Heta niha tişta ku hêviyê me li ser em ava dikin, Amerîka dibêje em ê dev ji vê me deverê bernedin û em ê çareserîk siyasî cê re bibînin. Lê ewlewiyat îro roj wek hûn dibînin şerê Ukrayna ye, melefê newewî ye, gelek melefê dîn e. Sûrî mixabin îro roj em ketine di hejmara sî û çara de li gor biryar û berjewendiyê me dewlet. Gelek spas ji bo mamosta Hesen Remzî berpirsê ragihandina ENKSê ji bajarê Qamişlo tu bi me re bû gelek spas ji bo beşdarbûna te. Bi helkefta derbasbûna 11 salan bi ser destpêkirina şoreşa Sûriyê Netewên Yekgirtî raportek berfireh derbarê rewşa Sûriyê, xirabûna jiyana welatiyên sivîl û kiryar û binpêkirinên hovane yên ku li ser destê rejîm û qesdê grûpên çekdar têne encamdan belav kir. Bi helkefta derbasbûna 11 salan bi ser destpêkirina şoreşa Sûriyê Komîteya Netewên Yekgirtî ya Taybet bi Karûbarên Sûriyê raportek belav kir tê de ronahî xiste ser rewşa ku Sûriyê tê de derbas dibe dike. Netewên Yekgirtî wiha di raporta xwe de dibêje, Gurkirina şer û pevçûnan, topbaran û tundûtûjî û xirabûna aboriya cengî û krîza mirovî ya xirab bûye sedema zêdekirina êş û azarên gelê Sûriyê di heyama 11 salên derbasbûyî de. Li gorî raportê, beriya destpêkirina şoreşa Sûriyê nîvê gelê Sûriyê derbeder bûn. Kesên ku li Sûriyê mane bi rêjeya 90 li ser sed bin hêla hejariyê de dijîn. Ji ber gurkirina şer û topbarana berdewam ji aliyekî, kuştin, revandina welatiyên sivîl ji aliyekî din ve hiştiye ku jiyana xelkê roj bi roj ber bi xirabûnê ve biçe û di xirabtirîn rewş de jiyanê bikin. Komîteya Netewên Yekgirtî di raporta xwe de got jî, tevî ku hin dever şer lê kêm bûye, lê tevî vê yekê jî hîn jî kiryar, binpêkirin, der mafê welatiyên sivîl de ji girtin, binçavkirin, kuştin, desteserkirin, eşkencedan têne encamdan bi taybetî li Bakurê Rojava û Bakurê Rojhelatê Sûriyê. Ji bilî hejariya ku peyda bûye li seranserî Sûriyê bi taybetî jiyana derbederan. Di vê derbarê de Serokê Komîsyona Bilind ya Karûbarên Penaberan ya bi ser Netewên Yekgirtî ve Paulo Pinheiro hişdarî da xirabûna rewşê li Sûriyê bi giştî û got, Ji ber berdewamiya milmilaniyê li Sûriyê û berdewamiya encamdana binpêkirin û kiryarên ne mirovî derheqê sivîlan de ji tevaya aliyên nakokdar li Sûriyê, rewş gehiştiye vê astê. Gehiştiye asta herî xirab ku gelê Sûriyê rojane rastî serkutkirin û îstiqlalê ji heman aliyan ve bê. Heman raportê ronahî xiste ser jiyana rojane ya welatiyan jî got, ji bilî berdewamiya şer li tevaya navçeyên Sûriyê, jiyana rojane jî têk çûye ku zarok, zilam û jin li seranserî Sûriyê di rewşeke pir xirab û zehmet de dijîn û berdewamiyê bi jiyana xwe dikin ku bêhtirî 12 melyon Sûrî rastî nebûna ewlehiya xwarinî ango el-emn el-ğîzaî hatine û zêdetir ji 14 melyon û 600 hezar kes jî pêwîstiya wan bi alîkariyên mirovî heye. Netewên Yekgirtî li ser aboriya Sûriyê jî rawestiya, ronahî avête ser sepandina bacan, fidyê, desteserkirina mal û milkan li tevaya navçeyên di bin kontrola rejîm, QSD û grûpên çekdar de. Her wiha raporta Netewên Yekgirtî li ser ferq û cudahî û tundûtûjiyên civakî jî rawestiya, bi taybetî ameje bi tundûtûjî û destdirêjî û eşkencedana ku jinên Sûriyê di zindanan de rastî wê tên. Dibêje, li Sûriyê di salên derbasbûyî de tawanên cengî û yên dijî mirovahiyê derheqê Sûriyan bi giştî û jinan bi taybetî hatiye kirin. Derbarî pêşhateyên meydaniyên ku li ser erdê rû didin, raportê diyar kir, li tevaya bajar û bajarokên Sûriyê û ji her aliyekî ve rojane sivîl rastî armanckirin, tobaran û bombebarankirinê bi çekên giran tên, bûye sedema birîndarbûn û jiyanjidestdana bi sedan welatiyên sivîl. Herwiha Netewên Yekgirtî di raporta xwe de ameje bi binpêkirinên grûpên çekdar û QSD û berdewamiya şer û pevçûnan tobarana li her du navçeyên Serêkaniyê û Girê Spî yên Rojavayê Kurdistanê kir ku ew her du dever rastî armanckirina berdewam ji aliyê grûpên çekdar û QSDê ve tên ku bi sedema berdewamiya şer û tobaranê bi dehan sivîl hatine kuştin û birîndar bûne serbarî gehiştina ziyanên madî mezin bo ser mal û milkên sivîlan. Herwiha Netewên Yekgirtî ronahî xiste ser encamdana tevaya cûrên binpêkirinan yên ku derheqê sivîlan de ji aliyê QSD û grûpên çekdar ve li her du bajarên navborî mîna girtin, revandin, eşkencedan, tawanên cengî yên dijî mirovahiyê kir. Fikar û metirsiya xwe derbarî encamdana tawanên cengî yên dijî mirovahiyê û bûyerên din yên ku bûne sedema ziyangehiştinê bi sivîlan ji tevaya aliyan ve bi taybetî yên ku li ser destê komên çekdar QSD têne encamdan kir. Di dawiya raporta xwe de komîteyê ameje bi bûyera vê dawiyê ya derbarî zindana Sîna Eltaxa Xwêran li bajarê Hesekê yê Rojavayê Kurdistanê kir ku ew zindan di bin kontrola QSD'ê de ye hatiye rûdan, got, Bi sedema vê bûyerê û êrîşa DAIŞ'ê bo ser zindanê bi sedan kes hatin kuştin, hejmarek mezin jî malên xwe bi cî hiştin û derbeder bûn. Ev bûyer bi bûyerek metirsîdar bi nav kir. Biryara roja 18 Adarê civînek guftûgoyî di 49emîn xula Encûmena Mafê Mirovan were lidarxistin. Biryara Komîteya Netewên Yekgirtî ya taybet bi karûbarên Sûriyê di vê xulê de raporta xwe ya ku amade kiriye derbarî Sûriyê pêşkêşî Encûmena Mafê Mirovan bike. Herçend e pkk û baskên xwe hewl bidin rastiyan li pêşiya gelê Sûriyê û Kurdên Rojavayê Kurdistanê bişêwînin, nayên veşartin ku pkk û baskên xwe ve ji destpêka şoreşa Sûriyê dar û destên rejîma Esed bûn û bi tenê berjewendiyên rejîma Esed diparastin. Hevdem li gel yazdemîn salroja şoreşa Sûriyê berpirsiyarên Qesede û Mesede, baskên pkk li Rojavayê Kurdistanê carekî din hewla şêwandina rastiyan li pêşiya raya giştî dan û xwestin bidine xuyakirin ku pkk rayedariya serhildana dozdehê Adarê sala 2004 an û şoreşê li Rojavayê Kurdistanê kiriye dema ku şoreş li Sûriyê dest pê kir. Mazlûm Ebdî, endamê serkirdayetiya pkk û fermandarê Hêzên Sûriya Demokratîk di twîtekî de nivîsiye ku raperîna dozdehê Adarê û tevgera pazdehê Adarê ku mebesta wê serhildana dozdehê Adarê 2004 an e û şoreşa Sûriyê ya ku berî 11 salan dest pê kiriye, karîn dîwarê tirsê li Sûriyê bişkînin û êdî welatiyê Sûrî qebûl nake vegerê beriya 2011 an. Di vir de pêwîst e were zelalkirin ku Mazlûm Ebdî û serkirdeyên wê ji dema ku şoreşa Sûriyê dest pê kiriye heta weke îro dar û destên rejêma Esed in û parêzgariyê li berjewendiyê rejêma Esed dikin û bi hemahengî li gel hewalgiriya rejêma Esed kadroyên pkk derbasî nava xaka Sûriyê bûn ta ku şoreşê serkût bikin û serkirdeyan teror bikin. Ev belgename gehiştiye destê ARKê ku tê de zelalî diyar dibe çawa pkk di destpêka şoreşa Sûriyê de di royê gelê Sûriyê de rawestiya û piştevaniya rejêma Esed kir û bi sedan kadroyên pkk bi çavdêriya rejêma Esed derbasî nava xaka Sûriyê bûn. Her wiha ji bo binpêkirina şoreşê li Rojavayê Kurdistanê hewalgiriya rejêma Esed ferman bi pkk re kir ku grûpên pispor di kuştin û terorkirinê de amade bikin ta ku serkirdeyên xwe dan rol û bandora wan li cemawer heye teror bikin û bi belge ev çend hatiye piştrastkirin. Pkk bi wê çendê ranewestiya ku li Rojavayê Kurdistanê şoreşê serkût bike, belku alîkar û piştevaniya rejêma Esed bû bi rûbirûbûna grûpên çekdar de û rê ji bo rejêma Esed xweş kir ta ku bajarê Helebê kontrol bike û rejêma Esed carekî din ferman kir ku grûpên pispor yên pkk di şerê kolanan de bo Helebê werne şandin û grûpên çekdar mijûl bikin ta ku çekdarên rejêma Esed pîlanên xwe li dijî şoreşa Sûriyê li Helebê bi cê bike. Her wiha Îlham Ehmed, endama Sekrdatiya pkk û hevseroka Encûmena Cêbicêkara Rêveberiya PYD di twîtekî de behsa şoreşa Sûriyê kir û got pêwîst e opozisyona Sûrî hev bigire ta ku Sûriyê bigihîne pêşerojeke baş û di vir de Îlham Ehmed hewl da ku çareke pkk bike xebatkar û şoreşger di royê rejêma Esed de û ji bîra xelkê bibe ku çawe pkk bi fermana rejêma Esed hatiye Rojavayê Kurdistanê. Ark Azadiya Rojavayê Kurdistanê belgenameyek gehiştiye destê wê ku pkk di destpêka şoreşa Sûriyê de li gel rejîma Esed kete gotûbêjiyan de da ku bîrên petrolê biparêze û jêdera serokê ya piştevaniya rejîma Esed ji kar nekevê. Qesede ya ku berdewam opozisyona Sûrî bi mît nav dike, di salroja şoreşa Sûrî de aleya xwe li gel ala şoreşê bilind kir û tevaya sloganên xwe yên ku beriya niha bilind kirine bi derew derxist û da xuyakirin ku pkk û baskên wê li Rojavayê Kurdistanê bi tenê ji bo parastina berjewendiyên Qendîl û rejêma Esed kar dikin. Şirovekarên siyasî dibêjin ku pkk û baskên wê li Rojavayê Kurdistanê heman siyaseta rejêma Esed li dijî gelê Sûriyê encam daye û bi taybetî gelê Kurd li Rojavayê Kurdistanê ew pîlana ku rejêma Esed nikariye bi cê bike pkk bi cê kir. Niha jî mamoste Menal Hisko şirovekarê siyasî ji Swêdê bi awayekî zindî bi min re ye. Mamoste Menal dema te baş be. Spas ji bo amadebûna te. Helwêsta Qesedê û Mesedê derbarê şoreşa Sûriyê û piştevaniya şoreşa Sûriyê piştî 11 salan hûn çawa şirove dikin û dixwînin? Çi guhertin çêbûn heta ku ev helwêstên erênî dan? Rêz û silav ji bo we, ji bo temaşevanê we. Dema ku em bixwazin vê bersivê bidin, gereke em pêşî weke hinekî nasnameya vê grûpê nas bikin. Ev grûp li kî derê dibê ji wextê ku ava bûye heta weke îro karê levhatina bi hemî kesî re bike, karê di warê weke tu bêjê destkêşanê de xwe destê xwe bikihênê hemî kesî li dijî gelê Kurd yanî bi rêxistinê siyasî Kurdî tenê re di her çar parçeyê Kurdistanê re nikarê levhatinê bike ji ber grûpeke bi destê selatdar hate avakirin. Ema îro roj nisbetî ala şoreşê ku duho li ala xwe re li Reqayê hildana, ev tu nikarê weke ku dibêjê tu rastiyê di nava gelê Kurd de ji nû re veşêrê yan jî gelê Sûriyê piştî herba Rûsa li dijî welatekî wekî Okrayna û helwesta Sûriyê zelal bû li dijî Rûsa sekinî û gotin em ê grûpê çekdar bişiyêna Arî Rûsa di vê derê de Qesed di bin dexta Amerîkî, fişara Amerîkî de mecbûr bû ku ala şoreşê hildê, lê di rastiyê de Qendîl qet ne bi vî karê hanare ye û Qendîl zilamê rejîmê ye, lê Qesed di vir de dixwest yanî wekî helwestekê bide texuyakirin em li aliyê muxalefetê ne, ema di rastiyê de rastî Yanî ew ew name ji kê re şandin mamoste Menal? Ew name û peyam ji kê re şandin ku piştî 11 salan piştevaniya xwe ji şoreşê re dane diyarkirin? Ji ber ku îro roj şerê Okraynayê weke tu bêjê dinya beş kir yanî beşê ku îro li rexê rejîma Rûsyê sekinî ne em çi bêjin Kûrya ye, kêm zêde hinekî Rûsya ye, Fenzuela ye, çend welatê evê got welatê xwe bi xwe de jî kê kesê dîktator û saladar in û rejîma Sûriyê û Îranê jî di nav de ye. Beşê dî Tirkê dinya û alem tu dimeyzênê hemî bi rexê Ewropa û Amerîka û Yekîtiya weke dibê netewî re ye, hemî li dijî vê mesela hana. Di vir de di bin fişarê di Amerîkî de Qesed mecbûr bû bidê te xuyakirin em jî li rexê muxalefetê ne ji ber îro muxalefet dikevê beşê ku li dijî şer in û bi rexê aştiya ne re ne û ne bi grûpê çekdar re ne, Qesed xwest bidê xuyakirin di vê dê de ji Amerîkiya re Ino meyzê neva em jî kê di rexê şoreşê de ne, lê ev plan planeke lewitiye, planeke qirêj e, bê çawa weke we di raporta xwe de anî ziman, di bîr û baweriyê min de qesed xiyanetek yan jî kê qendîl xiyanet bê çawa li duwazdehê Adarê kir, îro roj werê xiyaneteke dîtir kê di heqê milet de bikê çi miletê Kurd û çi Sûrî bê, ev xiyanet li ser milet êdî nema derbas dibê. Baş e mamoste Menal, eger heye ku qesedê yan jî rêveberiya PYD'ê Bi hemû beşên xwe siyasî yan jî leşkerî tevlî opozisyona Sûriyê bibe, tevlî îtîlafê bibe. Tevî ku beriya niha jî yanî gelek caran bang kirine ku banga danûstandinan kirine, banga rûniştinan bi îtîlafê re kirine. Spas ji bo wî pirsa te ji ber bi rastî jî ke ya ku rastiyê zelal dike ev e gelo kengî Qesed bûye dijî muxalefetê yan jî bûye dijî rejîmê. Qesed bes Avakirina Qesed û Qendîl yanî wextê em dibê Qesed Qendîl e, ev avakirin li dijî gelê Kurd tenê ye. Ema di rastiyê de şerê mêdya ê ku hatiye li dijî ENKS'ê dike weke nemûne ka ENKS'ê di nava muxalefetê de ye û li Stenbolê rûniştiye, em hemî zanin ku Qesed û Mesed ê hemî serkirdayê wan e li dû vê muxalefetê bi dihê cara bi qurban û heyran û bi tirka re bes me qebûl bikin em hazir in ku bibine xulam jî kê dibwere lê Di warê siyasî de ew navê ku te lê kir in û Qesed û Mesed û beşê siyasî eslen tune ye dikarê tesmiye bikê grûpeke eskerî, grûpek mertezeq, çete bi perê bi pera têne bikaranîn. Ji ber vê nas bawer nakim opozîsyon wa di nava xwe de qebûl bike yan jî kê rejîma Esed bi xwe jî nikarê di dawiyê de grûpeke çete qebûl bike. Ev grûpa ku pir îşara tê weke tu bêjê istifham li ser hene. Ev grûp qet nayête qebûlkirin û ê cihê wê di muadela siyasî de ne îro ne di pêş de ê tune bê ji ber eslen ev grûp grûpeke xirabînê bû ne grûpa avabûnê ye heta bikeve nava avabûnê. Baş e. Mamosta Menal li bin siya vê alê de ji ber sedema vê alê, ala şoreşê, pkk û QSD û MSD û PYD bi sedan serkirde, şoreşger, xebatkar herwiha xelk kuştine, şehîd kirine. Îro jî vê alê bilind hildidin li Reqayê û li bajarên dî û vê salvegerê vedicînin. Hûn vê yekê va vê kiryarê û çawa berewer dikin? Ku ji destpêka şoreşa Sûriyê hatin, ev xelk qir kirin, tune kirin ku derbasî şoreşê bibin, niha jî ala şoreşê bilind hildidin. Bi rastî ez dixwazim di riya we re vêna ji miletê Kurd re bi giştî bênima ziman bê çawa duwazdehê Adarê ew pîlana ku li serê gelê Kurd hate kirin û di biryara Mel'eba Qamişlo de û bi duhê xort û Kurda hatine kuştin û qesed di wê wext bibhûre di wê wextê de jî wextê ku PYD'ê hebû careke dî Tirkê xwe xistine nava wê de û xwestin xirabî lê bikin û çawa di pey wê re hatin xiyanet di heqê wê de kirin ke piştî şoreşa Sûriyê kereka Tevgera siyasî kurdî hemû bûbane yek, mala kurdî yek bane, doza miletê kurd kirbana li ji paytextê li Şamê karîbane mafê duwazdehê Adarê ji rejîma Be's wergirin, pkk hat di wê derê de bi weke wê belgenama we ku bela kir bi kontraktek fermî bi rejîma Îranê û Be'sê Şamê re hat imze kir di riya Heşda Şe'bî û Hizbullah de û kete Pêşiya azadiya gelê Kurd e û gelê Kurd em xwe dizanin çi ji Miş'el Temo û Nisredîn Birhik bire û çi ji Emîr Hamid û Behzad Dorsin û bi seda bigire bê vê bê vê grûpa mafya çawa kesê Kurd kuştin, teror kirin, nehiştin bi mafê xwe yê azadî û yekrêziya mala Kurd hebe, îro roj bi va gavê ku dixwazê bidê nikarê kesî ji nû ve bixapênê, nikarê riwê xwe yê bi qirêj xiyaneta xwe biveşêrê, heke rast e rexê beşê muxalefetê yan jî beşê miletê Kurd e, bera wa kesê mîdyakarê ark û rêbaz berdê, bera nasnema wa kesê ku îro di zîndana de bidê xuyakirin, bera izrê xwe ji dayikê şehîda bixwazê û vegerê rêza mala Kurdî ku wê çaxê dikaribê bêjê bi rastî difikirê, lê ev hîle, ev hîlebaziya bi ala şoreşê li ser kesî derbas nabe û ez bahwer nakim di nav beşê siyasî de ê di pêş de roleke wa hebe. Baş e. Mamosta Menal, te behsa têkilî û peywendiyên di navbera rejîm û PKK'ê de kir. Niha di vê demê de têkilî û peywendî di navbera em bêjin alî siyasî Qasedê û Mesedê û rejîma Sûriyê gihîştine çi astekê û çi qonaxekê? Ew bi xwe di aliyê siyasî de hîç tiştek giftûgo eslen tune ye ji ber rejîma Şamê ne rejîmeke we heta bi vê derecê em bêjin xeşîm e werê bi grûpeke teror re levhatinê hişkere û zelal bike. Lê weke ku Cemîl Bayîq da xuya kirin berî niha bi gelek cara de û weke Bahoz Erdal ev peyayê mala Esed in, harisê mala Esed in, harisê rejîma Be'sin di deverê de heta radeyekê bê çawa berî niha Di serokê wan di wê şanoyê de, di wê planê de teslîmî Tirkiya kirin, heta ku ji va re jî kê di demekê de bêjin oxir bê ji we re. Ema mefhûmê siyasî li ser grûpê mafya nayê te tetbîqkirin, mefhûmê siyasî bi rêxistinê siyasî de di guftûgoyê de doza maf tê kirin. Gelo îro wextê tu li plana Qesed meyzênê ya jî plana Qendîl meyzênê ka çi doza wê heye, di warê siyasî de doza çi dike, çi li ser meyzê daniye, Ev tişt qet tune ye. Bes grûpeke bi weke careke dî Tirkê me got bi perê xwe kar dike û armanca serekê ya Heta ev kar karê vê grûpê Mamoste Mela heta kengî wê berdewam be? Yanî wekû ev rêkeftin heta kengî di navbera rejîm û û çekdarên PYD'ê tevî ku navên xwe cuda ne ev rêkeftin heta kengî wê berdewam be û karê rejîmê ecindeyê rejîmê wê bi cîbicî kirin? Pir pir sehel e dema ku em bixwazin rastiyê li ber çavê xwe dênin bê çawa dihate avakirin di bakurê Kurdistanê de ji bo tevgera siyasî kurdî di wê dê de pûç bike, bê çawa di Îranê de bûne zilamê pasdara, bê çawa di başûr de bûne zilamê Sedam û pey wî re bûne zilamê Heşda Şe'bî, bê çawa di Sûriyê de îro bi hemî grûpa re kar dikin, armanc heta doza gelê Kurd hebê û heta dewletê dagirkerî faşistê gelê Kurd pêwîstiya xwe bi vê grûpa mafya bibînê, ê wê dam bike çi sîlah bê çi bi pere bê, heta armancê wê dawî ew e ku mafê gelê Kurd bindest bike û karibê maf tevgera siyasî Kurdî pûç bike, ev armanc armanca avakirina pkk ye û ji ber vê jî ke pkk ji darê zorê û qewetê pê ve tiştekî fêm nake, ew qet nakeve rêza gelê Kurd e û peyayekî baş e ji dijminê gelê Kurd re. Gelek spas ji bo mamoste Menal Hisko şirovekarê siyasî, gelek spas ji bo beşdarbûna te. Temaşevanên birêz yekser em ê berê xwe bidin bajarê Efrînê ku Rêxistina Mafê Mirovan li Efrîna Rojavayê Kurdistanê dibêje ku tevî binpêkirinên grûpên çekdar yên di dermafê welatiyên Kurd de lê pêla vegerê berdewam dike. Rêxistina Mafê Mirovan li Efrînê di dawîn raporta xwe de ragihand ku tevî komên çekdar binpêkirinan, jêrevandin û dizî û desteserkirin û birîna daran encam didin lê pêla vegera Malbatên Efrînê yên ku derbider û koçberkirî berdewam dike. Niha jî yekser ez ê berê xwe bidim Lubnanê li cem çalakvan Mistefa Şêxo da ku bêhtir em li ser rewşa Efrînê rawestin. Birêz Mistefa dema te baş be, spas ji bo beşdarbûna te. Li gor dawîn raporta Rêxistina Mafê Mirovan li Efrînê re belav kiriye ku pêla vegerê berdewam dike. Eger tu bi hûrgulî, bi tefsîl ji me re behs bikî ka ev pêl çawa berdewam dike, ev malbat ji ku derê bêhtir vedigerin? Birêz Mustafa, eger tu dengî min dikî belê zê pirsa xwe dubare bikim careke din tu bi xêr hatî. Rêxistina Mafê Mirovan dibêje ku tevî ku binpêkirin hene li Efrînê dîsa jî pêla vegerê berdewam dike. Em dixwazin tu bi hûrgilî ji me re behs bikî ka Ev pêl çawa berdewam dike? Ev malbatên ku vedigerin, malbatên derbider in, yên penaber in, yên koçberkirî ne, ji ku derê vedigerin? Belê, ev pêla vegerînê roj bi roj berdewam e, rû bi tenkê nehatiye sikrandin ji ji heyva pênca a eyarê 2018 û heya niha. Bira yanî binpêkirin hene belê wek niha raporê rapora gotî. Ji berî vê malpet vedigerîn ji Helebê. Îbrahîm Ava bin Elî Heyder û keçê kura apî wî û Hesen Semîr Oskoto ji mabeta vedigerîn ser axa xwe hatin girtin. 20 roja tê de ma Îbrahîm û wê keçikê û Hisên Semîr heya niha binçavkirî ye. Bi rexmî wê vedigerin. Ew qesdê wan nomene ji wê ino steng li ser we tên kirin ku kes venegere. Di vê dawiyê de vê dawiya pajin li Şiyê gelek vedigerin, Libnanê vegerîn, pir vedigerin li ser zevîn xwe. Li Şiyê heya niha kes nehatî dadehkirin, ji xêrî yekî hat dadehkirin çû şurta eskeriyê 200,000 Tirk dan û tehqîq kirin û dest jê berdan û êdin jî kes tê lêkolîn bi wan re nehat kirin ji ber ku wan ti karê berê di ew ê de nekiribîn di di rêveberiya xweser. Belê. Heya niha jî ev malbatên ku vedigerin birêz Mistefa yanî bi hêsanî dikarin mal û milkên xwe vegerînin yan rastî astengiyan tên? Bi Xwedê mamoste li em nivîsînin ser şiyê ji ber ku niha şiyê berçavkirî ye gelek vedigerin ew gelek stengiya li wan dikin yanî meselen ê vedigerin malê wan hinka nadinê yanî meselen hinek li mal li hela Efrînê ne vedigerin gundê gundê xwe heya niha malê nadinê yek vêr dibêjin Ebû Xalid emniyetê Emşat berê ye dibêje bi Kurda re diwerin malê xwe bipirsin em ê we têxin hepsê nabê wîn malê xwe bipirsin. Yanî berî vê bi çend roja. Yanî heta niha birêz Mistefa, heta niha deselatdariya çekdarên Emşat hîn li navçe Şiyê heye gelo? Ev ev mê wek dibêjin nefesa xwe dawî ye. Ew dixwaze ew dest bide ser Şiyê û dîsa vegere. Yanî roj bi roj em ê bisekin telefîn me dikin dibê Ebû Emşê dîsa hatî Şiyê. Û ilmen ew biryara derketî Wî ezil kin û dûr xin nefî kin du sala ji Efrînê. Çawa heva tê di kura tê. Yanî ew nûçeyên belav dibin birêz Mistefa, ew nûçeyên belav dibin ku Ebû Emşe vegeriyaye navçeya Şiyê rast in yan çawa, çawa ne yanî çawa vedigere ku biryar pê hatiye der divê were dûrxistin? Belê eva rast e. Eva rast e vedigerin vedigere lê ew bi cilên medenî ê sivîl vedigere û tê û ji niva dizêvere yanî vedigere ji ewşiyê derdikeve ger xeber digînê lijne lijna sulasî ar lijne dirina zalîm. Di vê dawiyê de meselen berdin yanî feletanek emnî hat çêkirin qest jî Ebû Emşê bi xelkê re bêje ez dema heme Ew felatena tune bî. Dizi zêde çêbû. Mal tên vekirin bi hîvarê. Meselen ev zeviyên xelkê nîsk û nûk hatine çandin nêlin herin li bekcî bin ji ber pez berdinê. Meselen berî vê çend zilam ji Qermîl çûbin nav erdê xwe, Xelîl, Mihemed Xelo, Reşîd Çîlo, Ehmed Îbiş ew derin zeviyê xwe diparizin ew bekcî ne li wan. Qewtan in gotî nabên werin em kê Yanê nabîn werin nav. Û wîn kê erdê xwe hemî jî bi demane bidin me, bi kêfê me bi sorê em kê bidin. Yanê nabê wîn xwedî genim û nîsk bin. Em kê bi kêfa xwe ji we demane bibin. Yanê binpêkirin heya niha li şiyê hene. Û em vê bin bikirina em dişînin ji Lijnet Redil Mazalêm jî û Ew çi dibêjin? Lijnet Redil Mazalêm, Komîta Vegerandina Mafan û Binpêkirina çi dibêjin di vê yekê de? Ew dibêjin, ew dibêjin dibê bisebirin, sebir bidin xwe. Em kê hemî aramiyê çiyê de ji werê çêkirin û mafkê jê werin vegerandin lê çîkê min kê sebir bixwazin û ger gi ew hem jê bi vê şêweyî, bi vê awayî têkevê çiyê û derkevê Em îcbar dibin, em neçar dimînin ke em hel eskerî jê re bînin. Ev soz wilo dane me, dawiya dawiya de, dawiya paşê de ev soza dane me. Ji ber ku ew yanî gelek li wan zextê li Ebû Emşê dikin ke netê şiyê û ew vedigere şiyê. Ew jî dibê ez vedigerim şiyê ji ber tetwîa em xelkê bitewînin bişînin Ukrayna. Ji ber wî tê xwestin 8000 tê xwestin ke bişînin Ukrayna. Ji berî vê 500 Tewandibû Baş e. Birêz Mustafa, ji bilî navçeya Şiyê tu rêkarên dî di dermafê serkirde û fermandarên grûpên çekdar de hatine standin ku li navçeyên din kesên ku binpêkirina encam dane hatine dûrxistin ji Efrînê derketine? Na, ew kes nehatiye jî çêkirin ji ber nehatiye çêkirin li ser Ebamşê û pênc qiyadî wî hatibî çêkirin û bi rexmî yanê li ku dera meselen tê çêkirin meselen belkî me Berî vê bi hejdê berî vê çend roja hejdê sistiya li dû belkî me Ebdurehman Gul Ehmed ew li Sultan Murad ew jî li mehela xwe bû li Efrînê di warê Newroz ew jî hat girtin bîdûn sebeb. Zarîk emrê wî 14 salî hat girtin ji Behdîna Eyaz Hesên Zelxoko meselen. Yanî ev roj bi roj min bê kirin tê kirin. Ew yê edowekî ji Rabita Misteqilîn Kurd nêzîkî Tirka Xalid Îbiş di heştê siya de ew jî hat girtin. Heya niha çareserî we nexuyaye. Belê. Gelek spas ji bo çalakvan Mustafa Şêxo ji Lubnanê tu mêvanê min bû. Gelek spas ji bo beşdarbûna te. Rêxistina Lubnanê ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye bi helkefta hatina cejna Newrozê vexwendinek belav kir. Di vexwendinê de daxwaz ji revenda Kurdî li Lubnanê kir ku beşdariyê di vejandina ahenga cejna Newrozê de bikin. Li gorî vexwendinê ahenga Newrozê dê roja Duşemê 21 Adara îsal li devera Aliya El-Medîne Riyadiye, taxa El-Besetîn dê were vejandin. Her wiha bi helkefta hatina cejna Newrozê, rêxistina Hewlêrê û dewrûberên wê yên Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye PDKSê vexwendinek belav kir, tê de daxwaz ji cemawer û alîgirên xwe kir ku beşdarî di ahenga Cejna Newrozê de bikin. Li gorî vexwendinê ahenga Cejna Newrozê roja Duşemê 21 Adara îsal li nêzîkî navçeya Behrikê li dewrûberê Hewlêra paytexta Herêma Kurdistanê dê were vejandin. Temaşevanên birêz bi vî awayî em gihîştin dawiya bultena xwe. Her şad û bextewar bin.